Perspektifên azadiya jinê beşa yekemîn. Abdullah Öcalan Divê jin ferskirinên çanda serdest Samir Demildest red bike. 25 mijdarê roja tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê. Li Kurdistan, Tirkiye û her dere cîhanê jin dadikevin qad û kolanan. Li rojlata navîn û Kurdistanê şer û êriş didomin. Jin îsal 25 mijdarê dibin gefên sêyemîn şerê cîhanê de pêşwazî dikin. Rêber Abdullah Öcalan derbarê azadiya jinê, çavkaniya pirsgirêka jinê û tundiya li ser jinê de gelek tespîtên girîng kirin. Abdullah Öcalan diyar dike ku hemû tekoşîna azadî, wekevî, demokrasî, ehlaq û polîtîk ji ber têkiliyên serdestan pêk tên û wiha dom dike. Ji bo azadî wekevî û demokrasiyê divê di ser jinê re ji bo civakê û xwezayê çareserî pêk bê. Ji bilî vê turê tune ye. Hemû lêkolînên antropolojîk, arkeolojîk û rojevî diyar dikin ku demên ku jin otorîter bûn hene û otorîteyên ku civak xurt kirine. Hişê hestiyarî ku bi jinê re zêdetir e bi awayekî xurttir bi hebûnê re girêdayî ye. Otorîteya jinê ya heta dawiya asta civakî ya neolîtîk pêşket divê bihata şikestin. Derbarê vê de têkoşînên mezin hatine dayîn. Mîtolojiya Sümeran ji bo hişê xwezaya civakî ya dîrokî gelekî watedar e. Bi taybet dîroka wendakirina jinê ye. Ev dîrok, dîroka serdestiya mêr a hatiye mayîndekirine. Ji ber vê jî wendakirina jinê ji bo civakê wendakirineke mezin e. Civaka zayendperest jî encama vê ketin û wendakirinê ye. Li têkiliya zayendî ku biyolojîk e her tim têkiliya desthilatdariyê hatiye barkirin. Têkiliya zayendî li ser jinê wekî serkeftinekê tê bidestkirtin. Di vî alî de hînbûnek mezin derketiye holê. Gelek gotin hatine afirandin. Min karê xwe kir, min qedand û her wekî din tên gotin. Li ser jinê gotinên mîna xwedî derketinê têne gotin. Têkilî bi piranî bin pêkirina di karakterên taciz û deştirêjiyê de ne. Malbatê mêr wekî dewleta biçûk afirandiye. Malbat dewleta biçûk e. Ya yekem malbat ji aliyê mêr ve tê rêvebirin ku dike hicreya civaka dewletê. Ya duyem jin bi awayekî bê sînor bê ewlehî tên hiştin. Ya sêyemîn jî tenê jin ji bo hewcedariya nüfusê tê dîtin. Ya çeremîn wekî rol, model bê bandor tê dîtin. Her mêr xwexwedî maf dibîne, malbata wî pir girîng be, ev ji bo wî rûmet û ewlehî ye. Wek saziyeke îdeolojîk, nirxandina malbatê pir girîng e. Rêber Abdullah Öcalan diyar dike ku kolekirina jinê girêdayî desthilatariya dewlet û hiyerarşîk e û van tespîtan dike. Jin fêrî koletiyê kirine û rêya koletiyê hatiye vekirin. Koletiya mêran jî piştî koletiya jinan e. Koletiya zayendî ji koletiya çîn û neteweyî cudatir e. Rewakirina wê bi zextên mezin tê kirin. Hebûna civakê ya diqada cemawerî de di aliyê olî de qedexe û diş ehlaqî tê pêşkêş kirin. Her diçe ji bandorên civakiyên girîng dûr dixin. Bandorên aborî, civakî û siyasî her diçe zêdetir têne qas kirin. Fikra zayenda qels weke bawerî tê parvekirin. Ya herî bi êşî jinan ew wekî paradîgma qebûl kirine. Çima koletiyek ew xas kur? Statûyên bi hezaran salan e li gelan têne ferskirin, çend qatên wê zêdetir li jinan hatine ferskirin. Gel kirine jin, jin jî kirine gel. Hitler dibêje gel wek jinan e û vê rastiyê nîşan dide. Jin wê bibûna çîna herî bindest. Divê bêzanîn ku tu çîn, tu nijad, tu netewe wek jinan nebûne kole û koletî li wan nehatiye ferskirin. Xwezaya desthilatdariyê koletiyê dixwaze. Di çavkaniya milkiyetê de jî jina hatiye kolekirin heye. Koletiya jinê li ser civakê jî hatiye belavkirin. Koletiya li ser jinan pêl bi pêl li ser civakê jî hatiye belavkirin. Bi vî awayî jî her kes û nêrîna milkiyetî û koletiyê li civakê hatiye bicihkirin. Civak li gorî sazbûnên hiyerarşîk û dewletê tê amadekirin. Ev jî dêwateye ku her şaristanî wê bi rihetî hebûna xwe bidomîne. Bi vî awayî ya ku tenê winda dike ne jin e. Ji bilî dewlet û hiyerarşiyê civak jî winda dike.
جن دهما دمده جیان بخوایه. خوازایا جنه لهمبری خواه هین به اولاد سکنه لیمیر لجه خواه ناسکنه جن وکی بلایکه کو لدوری دگره اف همو نشان دادن کو فیزیکا جنه هین بهتر ناوندیه جبر ویجی دوی جن تشتین کو چاندا سردست آمیر لی فرض دکه دمل دست رد بکه دوی بمیران بده قبول کرن کو برواجیا وی راسته دما ام دوی جن درباره فیزیکه ده بخواه باور به ام وی راستیه نشان دادن ده انجام آوابونا فیزیکی ده جن ده آلیه هشی هستیاری ده هین بهتر خورده. هشی هستیاری هشی جیانه قد نابه هشی کو امپاتی و سمپاتی خوردکه میر بقاسی جنان جیانه فهم ناکن جن بخواه جیانه اف آلیه وی گلکی خورده ام وی ده جیانه خود جی باش دزانن